Slav, evar baş, evanno hevîdarim herkes baş e. Çenûçeyek û Muhammedekir netxwazim ji wara pêşkêş bikim. Di derbarê Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê de di derbarê vê pêvajoya li Tirkiyeyê de hem pêşketinên nû hene. Serokên meclîsê ên berê di komisyonê de axivîn ji wan Binalî Yildirim û Bülent Arinç hinekî balkêş, hinekî cuda axivîn e. Ev dixwazim daxuyaniyê wan ji wara pêşkêş bikim. Eger pêşniyazê wan werin qebûl kirin, hêdî wê pêşketin çê bibe, hêdî dewleta Tirkî berê xwe bide Kurda. Eger pêşniyazê wan werin qebûl kirin elbet, em dizanin ku komisyon hê di serê meselê de ye, hê di asteyekî wisa binî de ye, hê ew qas li jê re dikare Kurdî qedexe bike. Ji ber vê yekê her çendî hêviya me tune jî em hêvî dikin ku pêşniyazên wan her du serokên berê ê meclîsê qebûl bikin. Hayet kaya mala te ava her hêvî hevan nûntev bi xêr hatin, bi kêfxweşî ez we pêşwazî dikim, hûn jî min kêfxweşî pêşwazî bikin li malê xwe, li ser telefonê xwe, li ser cihazê xwe, em wisa bidî bibin dostê hebûdû. Tabii elbet hevalên ku nû hatine ji kerema xwe ra abonetî û endametî ji bîr nekin. Ev ji bo kanala me gelekî giring e. Di demên pêş me de eger ev kanala me mezin bibe, em sedî ser di wê qenaatê de ne ku mezin dibe. Wê gelek hevalê me ê din ê rojnamegerên din jî wê li derdora me kom bibin, em ê ber bê hişmendiyekê netewî ve gavan bavêjin. Ev jî bi alîkariya we bi desteka we ancak mümkün e. Bê we tu tiştekî nabe. Hevan em hema dest pê bikin. Em pêşî bi kîjan nûçê ez hinekî kêfxweşim piştî nîvrê min bernameyekê çêkir di derbarê êrişên İsraîlê yên li ser Şamê de tê bîra we min çi got. Min got wextê ku İsraîl êrişê Şamê dike, êrişê Sûriyê dike di hedefa wî de tenê dewleta Tirkiye ye. Min çawa pêderanî ku di hedefa İsraîlê de dewleta Tirkiye ye, êrişê Şamê dike hel bikî. Me ji tecrübeyê xwe, ji analîzê xwe ê siyasî me pêderanî. Wextê ku binêre ez were tiştek bêjim hevanno, vaya cureyekî felsefê ye. Na wextê ku hûn bibêjin, wextê hûn bibêjin yek, sisê, pênc, heft, neh dawiya wî çi tê? Hûn ê bibêjin deh ya hûn ê bibêjin yanzdeh. Ez bersivê ji were dihêlim. Yek, sisê, pênc, heft, neh piştî wî çi tê? Normal merû çi bibêje rast e, şîroveyekê rast e? Ev e, tiştek ku min vê nîvrê kir ev bû. Wextê ku min analîz kir, min got dewleta İsraîlê dema êrişê ser Şamê dike, di hedefê de dewleta Tirkiye. Em yeş ku derdixin, bravo, rast e, yanzdeh ye. Nabe, halbuki piştî neh çi tê? Deh tê. Ama hûn nabêjin deh, hûn dibêjin yanzdeh. Mesele ev e. Şîroveya siyasî jî bi vî rengî ye. Tecrübeyê me divê biaxife, divê analîz bike. Niha bandora İsraîlê ya li ser Şamê em nizanin. İsraîl bixwaze di nava 5 deqada Ahmed el-Şara ji holê radike. We dît çawa êrişê Tehranê kir li wê derê revebirên eskerî ên siyasî dewleta Îranê hema di nava baregehên wa de tune kir. Nizane şara li Kudrê. Sibê heta ê warê hevdîtin pêra çê dike, telefonê de axivin, gazî dike Omanê, gazî dike Parîsê, gazî dike her derê. Kengê bixwaze dikare Ahmed el-Şara bibîne pêra biaxife. Baregehekî eskerî ya Şamê eger li derekî nexwaze jê re dibêje rake. Mecbûr radike. Yani İsraîl wextê ku êrişê ser Şamê dike, hedef divê em zanibin. Ev yek ez kêfxweşim ku îro nûçeyekî jî derketiye, rayedarên İsraîlî vekirî dibêjin, dema ku me êrişê ser Şamê kir, di hedefa me de hin navendên taybet yên istixbarata dewleta Tirkiye hebûn. Me ew ji holê rakirin, me bê bandor kirin. Rayedarê dewleta Tirkiye jî dibêjin em di nava amedekariyan de ne operasyonekî niha amade ye. Em ê kengê bixwazin, em ê bikevin mîna zemanê berê. Halbuki tatbiqateke ciddî ya eskerî heye di navbera hêzên hevpeymanî û Rojavayê Kurdistanê de. Hevan odî em nebêjin qesede, em bibêjin hêzên Rojavayê Kurdistanê. Ji ber ku qesede
temsiliyeta Rojavayê Kurdistanê ye. Li ser navê Rojava êdî hereket dike Wisa ye. Di navbera ji ber vê min nivîsand di navbera Rojava û Amerîkayê de tatbiqata şer a bi balafirên şer. Tatbiqateke eskerî ya bi balafirên şer. Ev hemî îşaretên girîng in. Heta niha hêzên Qesedê çend caran tevlî tatbiqatên balafirên şer bûne? Em hinekî bidin berhev. Ev hemû îşaretên nû ne. Hatina heyeta Amerîkayê ya Cem Mazlûm Ebdî û İlham Ehmed hin rê li ber guherînê nû vekirine. Divê em hinekî şiyar bin. Ji aliyê siyasî ve her çend hevalê me Rêvebirê Rojavayê Kurdistanê bibêjin em li Sûriyê demokrasiyê dixwazin jî şert û şûrtên rojhilata navîn, şert û merc, konjonktûra siyasî hûn bibêjin, federalîzmê ferz dike li ser Sûriyê. Ne di destê me de ye. Di destê me de be temam, em temamê Sûriyê na, em ê temamê rojhilata navîn na, em ê temamê cîhanê demokratîk bikin, em ê li gorî wan birêve biçin. Silêmaniyê jî di nav da. Hewlêr jî di nav da, Başûrê Kurdistanê jî di nav da. Em ê hemî deveran demokratîk bikin. Ama di destê me de ne. Xelk heye, millet heye, bi milyaran însan hene, ji destê me were em Hindistanê jî, Afganistanê jî, Pakistanê jî demokratîk bikin. Mixabin ji destê me nayê. Em ancak dikarin vêgavê bi xwe, bi herêma xwe re eleqedar bibin. Bi Başûrê Kurdistanê re em dikarin bi qismî eleqedar bibin. Ji bo ku demokrasiyekî rasteqîn li wê dirê bicî bibe. Bafil Talebanî îro dibêje em dixwazin bi hêzên navnetewî re demokrasiyê pêk bînin. Şandeya İmraliyê ya Dem Partiyê ji İmraliyê vegeriya heta niha tu daxuyaniyekî, tu peyamekî Rêzdar Abdullah Öcalan me nebîstiye. Şandeya İmraliyê hê daxuyanî nedaye. Ji xwe me texmîn kiribû. Me duh ji were gotibû wextê şande vegere jî ew ê zû tişta nebêje. Muxatab hene. Ew ê hin peyaman ew ê van peyaman bi muxataban re parve bikin. Ew ê hinekî bixin teraziyê, çi giran e, çi sivik e, çi wa tevgerin. Ez bawer dikim hem ji bo Rojavayê Kurdistanê ji bo Sûriyê wê hem peyam hebin û hem jî di derbarê vê komîsyonê de wê hem peyam hebin. Elbet em binêrin komîsyon jî ne di destê me de ye. Di destê mantıqa dewleta Tirkî de ye. Ya di destê me de be em radibin Kurdiya xwe qedeqe dikin na. Ya em jî hinekî balkêşin di destê me de hin tiştan em pêk nayînin. Çapemenî medya Kurdan dibe bi temamî bibe Kurdî. Em jî dest pê bikin êdî jiyana xwe bikin Kurdî. Evan nova fikrê me hûn dizanin em hema bidomînin hewldana edaletê ya ji bo Roboskî di meha 364 de kesên di komkujiya Roboskî de hatine qetilkirin bi bîranî di encama bombebarana artêşa Tirkiye di 28 Kanûna sala 2011 de zarok jî di nav de 34 welatiyên ji gundê Roboskî ya navçeya Qilibana Şirnaxê pir bi awayekî hovane hatin qetilkirin. Bi ser komkujiyê re tam 364 meh derbas bûn. Hewldan xebatên ji bo edaletê ê ji bo Roboskî bi daxwaza darizandina berpirsiyaran ji bo ronîkirina komkujiyê her mehê roja 28 çalakiyên bîranînê hene têne li darxistin. Bi vê wesilê em jî zarokên xwe yên Roboskî ew gencên me ên ciwan ku pir bi awayekî hovane hatibûn qetilkirin bi balafirên şer em bi rêzdarî bibîxtînin. Çalakiya vê mehê jî li cadeya Sakaryayê ya Enqerê hate li darxistin. Endamên hewldanê daxwaza edaletê kirin, pankartekî bilind kirin. Li ser pankartê çi hatiye nivîsandin hûn ji xwe texmîn dikin. Bila qatil kujer bêne dîtin Roboskî êdî tu cara bila pêk neyê. Zarokekî Kurd potansiyel terorîst e ji ber ku mezin bibe dibe terorîst di çavê wan de. Gencê Kurdan herî kelî dikarin bibin terorîst di çavê wan de. Ji ber vê yekî rehm tune, şefqat tune, merhemet tune. Me wekî hemalatî xwe nabînin. Rastiya me ev e. Hê jî wisa ye. Binêrin çawa xwe amade dikin ji bo operasyonên derveyî sînor
operasyonên derve sînor çi ye? Êrişa ser Rojavayê Kurdistanê ye. Ew ê biçe êrişê Şamê bikin, êrişê Helebê bikin. Na, êşxwe Azez, Afrîn, Serêkaniyê hemî sînor xwe di destê wan de ye. Ew ê dî êrişê ku derê bikin. Yani ez di wê qeranetê de me Zekeriya Sezer mala te ava her hebî ji bo vê alîkariya te hevanno ji kerema xwe re endametî abonetî ji bîr nekin. Em hema bidomînin. Peyamê wê pir xweş hene. Ez heqeten ji were ji dil û can spas dikim. Di vê derê de ji ber ku belkî axaftina me Kurdî ye, mesela hevalê me ku YouTubeê bi Tirkî çê dikin, tonkî ji wan re heqaret, küfür tê. Ama êm ji ber ku em bixwe bixwene, milletê me jî milletek asilzade ye, heqeten peyamên pir xweş ji me re tê. Mala we ava her hebin. Ez dixwazim bi vî şiklî em asteya xwe bidomînin. Ez dixwazim em nîşanê dünya alemê bidin ku rojnamegeriya serbixwe ya di ser xeta netewî çawa ye, çawa pêş dikeve û temaşevanê me asteya temaşevanê me çi asteyekî bilind e. Ew pir mühîm e ji bo min. Her hebin. Di mesela Roboskî de êdî ev e her meh 28 her mehê zarokên me ê ku di Komkujiya Roboskî de jiyana xwe ji dest dane hatine qetilkirin têne bibîranîn milletê me li edaletê digere. Quvwetên Sûriye Demokratîk Qesedê û koalîsyonê di roja çaran de li baregeha koalîsyonê ya li Rojavayê Kurdistanê tatbiqatekî hevbeş ya eskerî pêkanîn hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê û hêzên hevpêmaniya navnetewî îro danêsibê li baregeha Qesrikê yê nêzîkî bajarokê Til Temirê yê li bakurê Hesekê dewreyekê nû ya tatbiqata hevbeş yên leşkerî li derxistin. Li gorî rawengeha mafê mirovan ya Sûriye saziya sor di wê tatbiqatê de ku vê spê hate li derxistin li gel firîna balafiran dengê teqînê li pê hebû du gulebaranekê dijwar jî hate bihîstin. Kapasite hêzên hevkar bi bandortir dibin. Yani kapasiteya hêzên Qesedê zêdetir dibe. Çek û silahên di destê Qesedê de êdî hêdî dibin konvansiyonel. Yani dikarin li hember dewletekî êdî li berxwe bidin. Di hedefa Qesedê de tu cara êrişkirin tune ye. Qesede hêzeke parastinê ye. Li aliyê din hêzên hevpêmaniya navnetewî jî li ser tatbiqatê daxuyaniyekî belavkirin têda dibêjin em li ciyê ku ronahî newêre bigihêje wê derê şer dikin. Di vê tatbiqata leşkerî de balkişandin ser rêkarên piştevaniya esmanî ya nêzik de ku hevahengiya di navbera hêzên hevkar û hêzên koalîsyonê de were misogerkirin. Bi van tatbiqatan endamê koalîsyonê bi rêya şêwirmendî, bi rêya pêşxistin bi hêzkirina kapasite hêz û quweta şiyanên hevkar bi bandortir bibin. Ji xwe tê femkirin hevanno. Ev gotinê Kurdî dibe ku bi we xerîb were jî ev gotina şiyan uzanin ku derê çawa ye? Şiyan veya li colemergê tê bikaranîn, li dohokê tê bikaranîn ew mesela şiyan yani karîn. Hêza ku merov pê dikare. Mesela ez dişîm biçim, ez dişîm rakim. Ew yani dikarim yani. Di mena karînê de tê bikaranîn. Ev li ser hedê tune ye. Li Amedê jî tune ye. Li deverên cudayê Bakurê Kurdistanê ev mesela şiyan nayê bikaranîn. Ama baştir e merov fêr bibe. Yani bi hêzkirina kapasite û şiyanên hêzên hevkar ew ê bi tesîrtir bibin dibêje. Tatbiqata bi beşdariya balafiran. Ev gelekî giring e. Ez bawer dikim şaş nebim belkî cara yekem e. Roja sêşemî Quvwetên Sûriye Demokratîk Qesedê û koalîsyonê li baregeha Qesrekê ya li gundewarê Til Temirê ê Bakurê Hesekê bi beşdariya balafirên şerê yên koalîsyonê tatbiqateke li darxistibûn. Armanc amedekariya şer e xurtkirina hevkariyê ye. Amedekariya şerê li hember çi? Dibe em amade bin hevanno. Anha di dünyayê da hêza bi tenê ku li hember Rojavayê Kurdistanê dikare bikeve nava şer dewleta Tirkiyeyê îja em veşêrin amedekariyê wan jî hene. Daeş, Maeş hemî fasafîsone hemî hincetin. Dewleta Tirkiye bixwaze çeteyê xwe sor dike, perwerde dike, berdide ser Rojavayê Kurdistanê kîjan nav bixwaze wan nava lê dike. Bixwaze navê Daeş lê dike, Stum û Ös û kîjan bixwaze.
Hin çeteyên radkin dibêjin vana eşîrên Erebin. Tiştekî wisa tune. Eşîretên Ereb niha li Bakur Rojhilatê Sûriyê ez vê gotinê pir hez nakim Rojavayê Kurdistanê niha kêfa wan li cî ye, aboriya wan li cî ye û ji xwe re ticaretê dikin, cî wan xweş e, demokrasiya wan heye bixwasî ku em zanin. Heta hin aliyê wan zêdetir e jî. Em wisa dibihîzin. Zarokê wan di nava Qesedê de ne. Ev yek. Hevanna. Ya din Wezareta Parastinê ya Tirkiye ragihand ku aramiya Sûriyê rast bi ewlehiya Tirkiye vegirê daye. Gotinên İsraîlê didizin ha. Binêrin. Yani tê çi manê hûzanin? Yani aramiya Sûriyê bi ewlehiya Tirkiye vegirê daye. Yani eger Türkiye xwe di emniyetê de di ewlekariyê de hîs neke aramî nayê Sûriyê. Yani dewleta ku niha îtiraf dike dibêje huzûra Sûriyê di destê min de ye ez dikarim xirab bikim dewleta Tirkiyeyê. Xwe îtiraf dikin dibêjin. Türkiye di wê baweriyê de ye ku Sûriye wê bi modelekê rêvebirinê ya navendî bigihêje aramiyê. Binêrin di navendî de îsrar dikin. Ya colanî bi xwe dibêje ez ne navendî dixwazim. Dikarim yani. Ama ew dibêjin na bila navendî be. Yekparçeyiya ax û serweriya welêt ya serweriya welêt egemenlik yani dewleta Tirkiye dixwaze. Serweriya welêt tunekî Şam heye paytexte hin tişt sînore askeriye artêşe girêdayê Şamê yê din hemî dibin heremî. Bila çavê dewleta Tirkiye ronî be êdî şûn ve kes gav navêje piştî vê saetê. Tu hêzekî ji dewleta Tirkiye natirse ne Elewî ne Dirzû û ne Kurd. Ne jî Erebên Sünnî. Ên laîk. Natirsin. Kesekî natirsin. Na belkî colanî û derdora xwe hinekî ji dewleta Tirkiye bitirsin, ew jî İsraîlê ew îşiyar kirine. Ji wan re gotiye goh nedin dewleta Tirkiye netirsin em li keleka we ne. Ev jî nîşan dide ku êrişên İsraîlê li ser baregehên dewleta Tirkiye bûn. Ê do bişev heta îro. Hemî hatin îmhakirin hevanna. Hevanna Wezareta Parastinê ya dewleta Tirkiye ka min erin çi dibêje? Ez bê şîrovê bixwînim heta dawî. Türkiye di wê baweriyê de ku Sûriye wê bi modeleke rêvebirinê ya navendî bigihêje aramiyê ku yekparçeyiya ax û serweriya welêt diparêze rê li ber xurtbûna hêmanên cudaxwaz digire. Yani hêzên cudaxwaz bölücü bûye tirsawan divê wê pêşî li hêzên cudaxwaz hêzên bölücü bigire. Wezaretê da zanîn ku çalakiyên perwerde şêwirmendiyê yên bi armanca zêdekirina şiyana hêzên çekdariyên Sûriyê berdewam dikin. Tamamen vir re derewe. Dewleta Tirkiye ji vê saetê şûn ve nikare şêwirmendiyê bike bi artêşa colanî re. Nikare bikeve nava xebatên perwerdeyî ji ber ku İsraîl êdî destûr nade. Dewleta Tirkiye hêjî nizane. Divê li ser wî goy ranezê. Di vê çarçovê Türkiye wê piştgiriya pêwîst bide avakirina navendên perwerdeyî yên ku li gorî daxwazên Sûriye hatine plankirin. Rast e hefta borî hat plankirin lê ew plan êdî xirab bû. İsraîl ket dewrê. Türkiye wê piştgiriyê bide her tedbîrek ku hikûmeta Sûriye ji bo parastina yeketî û yekparçeyiya xwe bigire. Yekparçeyî û yeketiya Sûriye çi qas giring e ji bo dewleta Tirkiye. Çima ew yekparçeyiya axê ji bo Qibrîsê nafikrî? Çima wextê behsa Türkmenan tê kirin tu nafikrî. Dema mesele dibe Kurd tu yekparçeyiya axa Sûriyê diparêzî. Ka Qirım li Azerbaycanê, Kurdistana Sor tu derekî yekparçeyiya axa dewletan naparêzî. Tu tim behsa cudahiyê dikî, cudakirinê dikî. Tu ji bo Filîstîn İsraîl jî eyn tiştî dixwazî. Tim cudahî. Tiştê ku dewleta Tirkiye ji bo Tirkiyên Qibrîsê dixwaze em jî ji bo Kurdên li Rojavayê Kurdistanê dixwaze. Ew qas. Ew tiştê ku dewleta Tirkiye ji bo Türkmenan dixwaze em eynî tiştê ji bo Rojavayê Kurdistanê dixwazin. Êdî he. Ew qas zela vekirî.
Devleta Tirkiye dibêje êrişên İsraîlê yên li Sûriye, êrişên İsraîlê yên li ser Lübnan, Yemenê jî ewlehî aramiya herêma me tek dibe. Ji bo aştiyê herêmê, ji bo aramiya wê derê. Pêwîst e İsraîl rêzê li yekparçeyiya ax û serweriya hemû welatên cîran û herêmê bigire. Tiştekî wisa tune ye. Ew ax jî, ew welat jî tamamen bi cetvelê hatine xêzkirin. Pizman, pizxal li aliyên cuda ê sînoran mane bê îrada wan welatê wan hatiye dabeşkirin, perçekirin. Ev sînor nerewan e dibe werin rakirin. Sînorê di navbera Bakûr û Rojavayê Kurdistanê jî ew jî radibin. Çavê dewleta Tirkiye ronî be hêdî gav bi gav. Milletê Kurd tu car ew sînor nas nekirin ji xwe. Sînorê di navbera Başûrê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê de jî ucube ye. Yani tüm manayı tune ye. Yani di navbera Şengal û Rojava da çima sînor hebe? Çima hebe? Di navbera Zaxo, Duhok û Rojava da ew deriyê Smêlka çi manawî heye? Rabe ku însan bikaribin bidin, bistînin, bikevin nava bazirganiyê çûna hatin rehet çê bibe. Ku ew însanê me, gencê me yên ji bo ewlekariyê li wê derê ne jî bila biçin malê xwe, bila biçin geştê, biçin gerê, biçin zanîngehê, perwerde xwe bibînin. Bila bibin avukat, doktor, xizmetekî cuda bikin ji bo milletê xwe. Di nava milletê xwe de mirov sînor datîne ya. Şerma mirovahiyê ye sal 2025 ya. Di navbera Fransa, Almanya da jî sînor tune ya. Tune sînor rabûne yani. Tiştekî wisa nemaye. Mana sînoran tune ye. Madem ki em demokrasiyê dixwazin, madem ki em yekparçeyiyê dixwazin, em yekparçeyiya axa rojhilata navîn bixwazin. Bila her millet xwe bi xwe rêve bibe, bila sînor nemîne. Serwerî di destê milletan de ye, ne di destê dewletan de ye. Dewlet saziyekê di xizmeta milletan de ye. Ew qas. Her pergala siyasî navî dewlet e dibe were misogerkirin, garantîkirin li jem netewên yek bî ku nikaribe hêzekî ji derve nikaribe êriş bike hevan da. Ev mihîm e. Wisa ye, adet wisa ye. Em niha hinekî basa İsraîlê bikin. İsraîl dibêje ew tişta ku gava di min ji were bas kir daxuyanî daye. Yani tiştî ku min nîvre ji were gotin İsraîl pişrast dike. Hevan goy xwe bidinê çi dibêje İsraîl. Cihaz amûrên sîxuriyê yên dewleta Tirkiye li gundewarê Şamê hatin bê bandorkirin. Rayedarekî İsraîlî ragihand ku hêzê wan cihaz amûrên sîxuriyê yên dewleta Tirkiye li gundewarê Şamê tamamen serûbin kirine. Aynı rayedarî Ankara şiyar kir. Ji vê halê xwe zêdetir nêzê me nebe, nêzê axa me nebe, rewşa te wê xirab be. Şiyariyekê pir ciddî ye. Piştî operasyona İsraîlê li gundewarê Şamê rayedarekî İsraîlê got ji bo ewlehiya İsraîlê gelekî pêwîst bû tişta ku me kir. Aynı rayedarî ji tora Arabiya el Suudiye re axifiye diyar kiriye ku hêzên İsraîlê cihaz amûrên veşartî yên xetere dîtine li cî operasyonê. Me kesên ew amûr veguhestine wê derê şopand, teqîb kir, piştî tespîtkirina ciyê lê veşartine me ew amûr dîtin û me tune kirin. Êdî çi bibêje? İsraîl amûrên sîxuriyê yên dewleta Tirkiye ku vê dawiyê li herêmê hatine bicihkirin bê bandor kirine, me rêveberiya Ehmed el-Şara şiyar kir. İqas kir yani. Bagir nelîze. Goh nede fermanên dewleta Tirkiye. Aynı rayedarê diyar kir ku Türkiye ji zêdetirê heddê xwe nêzê İsraîlê dibe. İsraîlê hikûmeta Şamê agahdar kiriye ku sebra wê sînorên operasyonê wê neceribîne. Yani goh nede dewleta Tirkiye. Hêza me neceribîne û nepîvê. Em dikarin dibêje. Peymana ku mor kirine ku hê nehatiye eşkere kirin peymanekê veşartî heye di navbera İsraîl û Sûriye'de bawer dikim 25 Mehê wê eşkere bibe. Herêma di navbera Şam, Girê Golanê, Swêdayê de wê were bêçekirin. Yek baregehekî dewleta Tirkiye wê li Sûriye nemîne.
Anha devleta Türkiye dest pêkiriye xwe amade dike ji bo şer ne? Ev ne ji bo şerê li hember Kurdan e. Yani ji ber ku ew Kurdan wisa piçûk dibînin ew cê şer jî nakin. Ew di serê xwe de dibêjin em dikevin Rojavayê Kurdistanê di şevekî de em dikevin şeva din aliyê din de em derdikevin em xwe digînin heta İsraîlê. Swêda hemî ew ê bidin ber xwe. Tiştekî nehêle. Na ew kêfa ji Swêda re nayê, kêfa ji Elewiyan re jî nayê. Ama êdî av ketiye cihoka xwe, diherike. Rêya xwe dibîne. Kesek nikare pêşî lê bigire. Hevan no. Aynı rayedarî diyar kir ku Türkiye ji zêdetirê heddê xwe nezî İsraîlê dibe. İsraîl hikûmeta Şamê agadar kiriye ku sebra wê sînorên operasyonê wê neceribîne. Doh balafirên İsraîlê çiyayê Elmanî bû mebaran kiribû, operasyonekê li darxistibû, di encamê de gelekî esker hatibûn kuştin. Birîndar hebûn, gelek wesayît hatin rûxandin, hin avahiyên derdorê jî zirar dîtin. Gelek kes jî hatin binçavkirin. Hêzên İsraîlê li herêmê kontrola nasnameyan jî kirin. Hevan ez derbasî meseleya komîsyonê dibim, ev jî gelekî giring e. Goh bidin wezîrên berê ên meclîsê ka çi gotine li pêşberî komîsyonê pêşniyazî wan çi ne. û her wiha civînekî Înternasional li Silêmaniyê pêk hat, em goh bidin wê jî. Ev komîsyona parlamentoya Tirkiye ku Kurdî qedexe kiribû, êdî navê wî wisa ye, Komîsyona Kurdî qedexekir. Cara heftemîn li hev civiya, di civînê de serokên berê yên meclîsê Hikmet Çetî, Ömer İzgî, Bülent Arinç, Köksal Toptan, Mehmet Ali Şahin, Cemil Çiçek, İsmet Yılmaz, İsmail Kahraman, Binali Yildirim, Mustafa Şentop hatin gohdarî kirin. Binali Yildirim ku zemanekî serokwezîrtî jî kiribû di nava AKP'de, anî ziman ku xurtkirina rêveberiyên xwe cihî ji bo dewleta unîter negefe. Ji bo xizmeteke baştir were kirin, ev imkaneke derfeteke. Gotinên be iddia ne ji bo rayedarekî dewleta Tirkiye. Yani rêveberiya xwe cihî, rêveberiyeke ne navendî ji bo dewletekî unîter negefe, merû dikare pêk bîne dibêje. Ev hatta ji bo xizmet bigêje temamê civakê dibe ev imkaneke. Rêveberiyî weke nenavendîbûna ademî jî tê pênasê kirin. Yani ev awayê ku ew behs dike, nenavendîbûna ku anha hevalê me ê Rojavayê Kurdistanê ji bo temamê Sûriyê dixwazin, ev e meseleya nenavendîbûnê. Yani hêz û quwet bikeve, erk bikeve destê hereman. Baş e, bi temamî ji fikrên siyasî federalî re girtiye dibe ev. Binali Yildirim teza xwe diparêze. Dibêje ev tiştek ku ez dibêjim, yani ji fikrên federalî dûr e. Nayê mana federasyonê. Hûn zanin hem milletên Tirkiye hem dewleta Tirkiye ji gotina özerklik, federasyon, otonomî gelekî ditirsin. Mesela di nava federasyonê de çi heye tu pêk bînî, belkî netirsin, di pratikî de tu pêk bînî, belkî ji bo wan nexembe, barê ser pişta wan belkî kêmtir be, ama tu wextê nav lê bikî federasyon dijirifin, dibehec. Serokê berê Parlamentoya Tirkiye Bülent Arinç di civîna Komîsyona Çareseriyê de balkişand ser mafê hêviyê, diyar kir ku pêwîstî bi efûyeke giştî heye. Bülent Arinç dibêje divê biryarên dadgeha mafê mirovaniya Ewropayê werin pêkanîn, siyasetmedarên Kurd yên li derveyî welêt yên li zindanê ê zindanê karibin werin berdan, el derveyî welêt karibin vegerin. Bülent Arinç qesta çi dike? Wextê ku behsa mafê hêviyê dike, armanca wî serbestiya Rêzdar Abdullah Öcalan e. Wextê behsa biryara dadgeha mafê mirovaniya Ewropayê jî dike, qesta wî Selhedîn Demirtaş û hevalê wî ne. û wextê ku qesta vegera siyasetmedarê Kurd yên li Ewropayê jî dike, ên li derva hem behsa gerîla dike û hem jî behsa siyasetmedarê me ê kenekê, ê din, rojnameger, herkes wê karibin vegerin Tirkiye. Pêşniyazekî gelekî di cîdayê maqûl e. Hem Bülent Arinç hem jî Binali Yildirim her duyan jî pêşniyazên gelekî maqûl kirine. Ama wanê din
pêşniyazên vik û valakirine tu mana wan tune ye. Arinç her wiha got divê baş e vegera siyasetmedarên Kurd yên ji derveyê welat ew mihîm e. Komîsyona hevgirtina netewî heftemîn civîna xwe li darxist. Endamên komîsyonê di civîna îro de goh da serokên berê yên parlamentoya Tirkiye. Serokê berê yê parlamentoya Tirkiye Bülent Arinç di civînê de tiştên balkêş got dixwest ku mafî hêviyê were bi cîhanîn afiyekê giştî were îlan kirin. Arinç destnîşan kir berê her tiştî divê biryarên dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê û her wiha biryarên dadgeha destûra bingehîn bêne bi cîhanîn pêwîstî bi destûrekê nû heye yani anayasa bi temamî were guherandin. Ew mafê hêviyê yê ku bi rêz baxçelî anî ziman divê were bi cîhanîn. Divê em nefikirin ka kî jê Sûdê werbigire. Divê derê de jî em behs dikin divê derê de jî em dibînin ku qesta Rêzdar Abdullah Öcalan dike. Yani Baxçelî ji xwe wisa gotibû divê em wextê ku mafê hêviyê pêk tînin em nefikirin kê jê fayde dibîne kê jê fayde bila Öcalan be qet ne mesele ye. 10 sal di ser biryara dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê re derbas bûne. Afiya giştî jî êdî pêwîstiyekê giring e. Baweriya li hemberî darazê gelekî kêm biye. Yani baweriya ji bo adaletê kêm biye divê ev rewş were sererast kirin. Serokê berê yê parlamentoyê her wiha amaje bi rewşa siyasetmedarên Kurd yên li derveyê welê dijî kir. û anî ziman ji bo pêvajoyeke serkeftî lazim e ew jî garibin vegerin Tirkiye. Yani basa we dike ê li derveyê welat hevan no. Basa min nake. Ê min ji xwe re xizmetkarekî milletê xwe me li ku derê be ji bo min feq nake. We goterê mesela pêvajoyê jî ev e niha em vegerin cem wê ew ê. Ew civîna sosyal Înternasional. Civîna çepkiran li Silêmaniyê ke li wê derê de çi axaftina tê kirin. Axaftina Talebanî heye. Ew hinekî balkêşê ez ê cih bidim wî qubat Talebanî axifiye. Dibêje heta pirsgirêka Kurd çareser nebe, pirsgirêkên heremî jî tucar çareser nabin. Alîkarê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê qubat Talebanî ragihand ku ew û Iraq yani Başûrê Kurdistanê û Iraq ji bo çareseriyê nêzîkî hev û du bûne û da zanîn ku welat jî Kurdan weke derfetekê aştiyê dibînin. Li bajarê Silêmaniyê bi beşdariya gelek berpirsên siyasî yên Iraq û welatên cîran û çar perçeyên Kurdistanê konferansekê hate li derxistin, konferansa hevpeymanên sosyal demokratiyên welatên Ereban. Alîkarê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê qubat Talebanî tevlî bû ji PYD Rêzdar Salih Müslim ji Dem Partiyê Tuncer Bakirhan di panelekî de li ser gelek mijarên giring û herêmî mijarên navnetewî axivîn fikre hev û du bi hev re parvekirin. Dibêjin Kurd imkanek, derfetek, ne tehdit. Salih Müslim jî dibêje pergala îro ya li Rojavayê Kurdistanê numûneye ji bo temamê rojhilata navê ne tenê ji bo Sûriyê. û vê tezaxat parêz e. Qubat Talebanî di panelê de behsa pirsgirêka Kurdan kir got beriya niha bi taybetî li welatên Ereban doza Kurdan her tim wekê gefekî dihate dîtin. Lê niha bi xweşî welatên Ereban, welatên Herêmê, welatên rojhilata navîn heta cîhan jî gihîştiye wê baweriyê ku milletê Kurd ji bo tu kesekî negefin. Tam berova jî Kurd derfetin ji bo aştiyê. Kurd derfetin ji bo bi hevrejiyan çûna ber bi demokrasiyê ve. Qubat Talebanî got beriya niha li Silêmaniyê ne tenê ne Silêmaniyê li Sûriyê maf nasnameya Kurdan tune bû. Lê îro em dibînin ku ew beşekî serekene divê di avakirina Sûriyeyeke demokratîk de bibin beşeke hîn sereketir. Li Tirkiye îro em dibînin ku Kurd di pêvajoyê aştiyê de roleke sereke dilîzin. Em hemû li Herêma Kurdistanê yên li vê derê yên li Iraqê em piştgiriyê didin vê pêvajoyê aştiyê ya ku li Tirkiye hatiye destpêkirin dibêje qubat Talebanî. Wekî din çi dibêje me mafên xwe ne bi şer belkî bi rêya destûrê û bi têkoşîneke siyasî yasayî di nava xaka Îraqa demokratîk de bi dest xist. Qubat Talebanî di wê baweriyê de ye azmûna federalî ya Herêma Kurdistanê reçeteyekî mühîm e. Numûneyekî mühîm e ji bo cîranên derdorê.
her devera Kurdan ya li İranê, Sûriye, Tirkiye taybetmendiyên xwe ên cuda hene. Dibe ku daxwaz rewşa wana siyasî yasayî cuda be, Kurdên li perçeyên din dikarin sûdekê mezin ji ezmûna Herêma Kurdistanê werbigirin. Lê bila herkes bizanibe ku tekoşîna me jî hê bi dawî nebiye, berdewam dike, gelekî zelale heta pirsgirêka Kurdan li İranê, Tirkiye û Sûriye çareser nebe, ne pirsgirêkê wan welatan çareser dibin, ne jî demokrasî bi pêş dikeve, dibêje Qubat Talebanî. Ev bi vî şeklî hevano, niha mihrîcana çand û hunera zarokan heye. Ew jî ez dixwazim bi we re bixwînim. Ez pir hez dikim dema nivîsan bi we re bixwînim hevano. Xwazî îmkanê me çêbiya me rast xwendina Kurdî me bi hev re pêş bixista. Xwendina rast ya Kurdî. Ez hema biçim ev rûpela me ya diyarname ji ajansa Anhayê girtiye. Ka em ji diyarnamê bixwînin baştir e, belkî serrast kiribin. Wê derê hevalê me ê redaktör hene. Canan Kurdiya ajansê me digirin serrast dikin diweşînin wê demê ez wextê diyarname dixwînim ez bê pirsgirêk dixwînim. Ez zanim hevalê me Cemîl serrast kiriye. Ez ji manşetên ajansê me nerazî me. Mesela siyasetmedarekî Tirkiye dibe, İsraîlî dibe, biyanî dibe, dema ku diaxife, di nava axaftinê de mijara ku dibe germ, a ku Kurdan eleqedar dike derbixin pêş, ew mantiq tune ye. Tiştekî ji rêzê derdixin jor, ew nûçe heba dibe. Me rû nabîne. Na ev zarokê me ne li Rojavayê Kurdistanê hevanno. Dehemîn mihrîcana çand û hunera zarokan ku ji aliyê tevgera hîlala zêrîn a çanda jinan ve bi tevkariya tevgera Mezopotamya ya çand û hunera demokratîk tev çandê tê birêxistin kirin û yekê îlonê yani bi navekî din rêzberê hem wextê roja aştiya cîhanê dest pê bike. Ji pêkhateyên cuda yên Bakur Rojhilatê Sûriyê û nêzî 1500 zarok yên ku ciyê xwe di nava 83 komên çandî hunerî de digirin, beşdarê mihrîcanê bibin. Ji Qamişloyê 35 kom, ji Hesekê 20 kom, ji Reqayê 10 kom, ji Kobanî 9 kom, ji Helebê jî 9 kom beşdarê mihrîcanê dibin. Li gorî bernameya mihrîcanê wê şano, stran, govendên folklorî werin pêşkêşkirin û pêşengehên wêneyan wê werin vekirin. Bi armanca pêşxistina behreyên zarokan jî wê çalakî werin li derxistin. Her wiha wê axaftinên destpêkê hebin, li hemû bajaran daxuyanî werin dayîn. Mihrîcan wê yekê îlonê li Rêmelanê Helebê dest pê bike, dudiyê îlonê wê li Kobanî Reqayê dewam bike, heftê îlonê jî wê li bajarê Hesekê bi dawî bibe. Mihrîcan li Qamişlo Helebê wê mihrîcan bi duruşmeyekî çêbibe, navê duruşmê ev e. Ji destê min bo destê zarok min kilîtên azadî radestê wan kir û deriyên asîman jî ji wan re vekir. Em ya car dixwînin ka di kîjan manê de dibêje. Ji destê min bo destê zarok min kilîtên azadî radestê wan kir û deriyên asîman ji wan re vekir. Navê mihrîcanê ev e. Li ku derê? Li Qamişlo Helebê. Li Reqayê navê mihrîcanê çi ye? Zarokên me firîndeyên mihrîcanê ne. Firînde çi ye nizanim? Firinde. Hevalê me ê zanim firinde çi ye ji kerema xwe re bila binivîsînin. Zarokên me firindeyên mihrîcanê ne. Li Hesekê jî wê bi duruşmeya hunera zarokan sembola azadî û afrîneriyê ye wê bi rêve biçe. Mihrîcana li Kobanî jî wê bi duruşmeya em jî dixwazin bi rêbera pora hevdîtinê bikin wê were organîze kirin. Rojava Karwan gelek spas dikim ji bo vê alîkariyê te mala te ava her hevî. Zekeriya Sezer mala te ava her hevî. Hevanno gelek spas dikim ji bo hevalên bûne endam, ji bo hevalên ku bûne abone, ji bo hevalên ku niha li me temaşe dikin her hevin. Ji rêveberên tevgera hîlala zêrîn a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê Mizgîn Çolak di derbarê mihrîcanê de agahî daye ajansa Anhay Mizgîn diyar kir. Armanca mihrîcanê ew e
بحرین زاروکان پیش بخن هاویردورeke evle ji wan re peyda bikin da ku tiştên di xeyalên xwe de îfade bikin her wiha nirxên aştî tevkarî jiyana hevbeş di navbera pêkhateyan de belav bikin firinde zarokên me firindeyên mihricanê ne firinde di mana sîperek de tê bikaranîn gelo ev ket serê min rast e mümkün e xatirê we silav rêz dem baş